Rêveberiya Xweser a Kantona Efrîn û Şehbayê tevî dorpêça hikûmeta Şamê û êrişên dewleta Tirk a dagirker pêşwaziyê li penaberên Sûrî yên li Lubnanê dike. Şaneya krîzê ya ku Rêveberiya Xweser ji destpêka aloziyê ve ava kir, bi derfetên sînordar hewl dide pêdiviyên penaberan dabîn bike. Li bajarê Şehbayê ta niha zêdetirî 10 malbatan hatine pêşwazîkirin û Rêveberiya Xweser ji wan re çadir vedan û alîkarî pêşkêşî wan kir. Wek kar û barê civakî tiştî heye bi dest wan de, gor derfetê heye. Me hîna hatin wek isfincin, betanin, urxanin, dûşekin, cerid xwezêne, tirmisin, hev tiştna yanê di gor derfetê heye. Wek em zanin em çemberê dan yanê tiştî dest me de heye me em pê rabîn. Û malbat jî li vir in, malbat kêfxweş in û hînî bi xwe bi çavê xwe dibîn yanê. Hazir dûr dew çar malbatan e. Jê hinek bi ci bîne lê hema di du sêk jî hen hîn ci nebîne. Hew jî niha her û siba ci dibin. Yanî hewna werin ne ji me de hewna werin em wan jî bi ci dikin. Penaberekî ku ji Lubnanê derbasî bajarê Şehbayê bûye, diyar dike ku Rêveberiya Xweser barê wan hilgirte ser milê xwe û alîkarî pêşkêşî wan kir. Me îtîsala xwe ji hevala lê xist, hevala ji me re makîne em mirandê li garajê da. Em riya hevala hatin, em hatin ser hudî tişt tune bû, gî sax selîm, em derbas erdî Sûriyê bûn û em hatin jî Helebê li Şêx Mesûd ê teka Çiyayê Seydo. Em li wê derê jî hevala em yanê qedrê me kirin û em pir îstiqbal kirin, îstiqbalê hevala jî em gelekî şa bûn li bê ser vê erdî xwe em vegerîn. Piştî dew yek sala şûn em vegerîn, em hatin ser erdê xwe û hevala em gandê li derê mentiqê Şehbel Qûnpê de û xizmetê me jî baş e ji hevala re, ha jî hevala de baş e. Înşallah em ê vegerin ser axa xwe mentiqa Efrînê de û em ê vegerin mala xwe li nav erdê xwe, li nav milkê xwe. Ji ber şerê di navbera artêşa Îsraîlê û Hîzbûllaha Lubnanê de pêleke zêde ya koçberiyê çêbûye. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser nêzîka 20,000 penaberên Sûrî û hemwelatiyên Lubnanê berê xwe dane herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê.